Elî Îso rêveberê Rêkxistina Êzdîn a ji Swîsre ji Cinêfê li gel min e. Kak Elî dem baş û bi xêr hatî. We di wê forma Neteweyên Yekbûyî de weke Kurd mebesta min behsa çi kir? Dem baş ji we re dest pê kir. Gelek spas mamoste. Bi rastî îro em weke rêxistina civaka sivîl Kurd li Cinêv em îro beşdar bûne dikarim bêjim bêtirî 20 rêxistinê civaka sivîlê Kurd tenê ê Rojava li vir beşdar bûne. Her wiha jî rêxistinê dî jî beşdar bûne ji aliyê Başûr, Rojhilat û Bakur jî. Îro bi rastî hebûnekî me girîng hebû di hundir vî konferansê navdewletî ji aliyê Netewî Yekbûyê ku hatiye darxistin. Hebûnekî gelkî girîng me cihekî xwe baş li vir de standiye. Axaftinê ji hin rêxistina yê ku dest wan kat ku îro axaftina xwe bêjin, axaftin bi vî rengî bû yekemîn me dixwast em bêjin yan bigihînin cîhanê û her wiha jî civaka navdewletî em ji wan re bêjin îro em Kurd em çawa xwe dibînin yan em çawa dikarin xwe biparêzin di hundir Sûriyê de, di hundir pêşerojê Sûriyê de. Bi kîjan rengî ka daxwazê me em bêjin di warê siyasî çi ne, di warê destûrî çi ne, kîjan rengî mirov dikane ev komkujiyê ku bi heqê kêmnetewê yan kêmnayê netewî olî çêdibe li Sûriyê me dît ber çav yanî Sahêl û Dirûzan li Swêde em naxwazin ev tiştê di li ser me jî dubare bibe ji ber vê yekê em dibînin girîng e ev konferans got daxwazê me ev guhdar bikin civakê navdewletî ji ber got nûnertiyê rêxistina nû ew jî di wir de beşdar bûbûn ewna jî axaftinekî wan jî hebû ewna jî behsa axaftinê xwe kirin gotin ew diparêzin kêm netewê olî û netewî li hundir Sûriyê de û gelek gav jî pêşxistine di vî warî de lê erê em nabînin ev tişta rast e ji ber got îro em dibînin parastina kêm netewê olî û netewî di hundir Sûriyê de çênabe eger gavnê yasayî pêk netê kirin û her wiha jî çênabe eger konferansekî danûstandinê çênebe. Yanî ji hinek rêxistinên me behs kirin jî gotin heya niha ji aliyê Rêverberiya Xweser, ji aliyê civaka me siyasî Kurdî li hundir Rojava gelek semînar hatine bidarxistin, gelek konferans hatibûn bidarxistin, konferansa Kurdî yekî jê daxwaz gelekî bi rengekî xweşik bi nivîsandî hatiye îmzekirin, hatiye bidarxistin lê heya niha gavekî ji aliyê hikûmetê çênebiye. Heya niha hikûmet tu gavekî li beremberî Kurdan yan li beremberî civakê dî tu cara çênekiriye. Belê. Belê. Kak Elî tiştekî din meselen hûn hûn hem Kurd hem jî Êzdî. Yanî hûn hem Kurd in hem jî Êzdî ne. Mafê we du caran li Sûriyê heye. We behsa vê mijarê kir yanî meselen pêkhateya Êzîdî li Sûriyê neheqî lê hatiye kirin, nehatiye kirin, daxwazên we meselen di Sûriya nû de çi ne? Niha tiştekî herî girîng ez wînim ber ziman parastina Kurdan di warê siyasî yanî ev dibe parastinekî herî mezin ji bo Êzdiyan di warê hebûnê de. Yani em vê jî bidine ber çav ev rastiyeke em tim dibêjin weke rêxistina Êzdî ne û piştgirîdiya me jî digirine partiyê me siyasî Kurdî li hundir Rojava ew na jî dibînin em beşeke bi rengê ku Kurd têne parastin di warê siyasî mavekî xwe Kurdî di warê netewî de distînin yan di warê destûrî de distînin mana xwe ku em jî di hundir vî sîwanê em jî têne parastin di warê olî de. Erê wek te gotê binpêkirinê ku bi heqê Kurd Êzdiyê me dibin di rengê wê heye rengekî netewî heye ji ber ku em Kurd in rengekî olî heye ji ber ku em ji olekî ne cuda ne ji olê rejîmê ku hatiye li Şamê lê tiştê herî baş ku ez bînim ser ziman rêxistinê civaka sivîlî Kurdî ku di vir de beşdar bûne alîkariyekî xweşik piştgirîdiyekî xweşik jî Êzdiyana jî dikin di nav axaftinê wan de jî di nav peyamê di wan de jî ev jî em dibînin serkeftineke ji me re weke Kurdê Êzîdî. Îro jî edî tiştek dixwazim bînim ser ziman ji ber ku ser min derbas bû yanî me gelek nûnertiyeke me tawa me dît li vir me tu cara bi wan me ne me nebîstibû ji ber ku ji cîhanê giş hatine derbas bûne yanî hinek piraniyekî ji wan ji min re gotin got em îro gelkî em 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 yanî em dibînin tişteke baş e ku Kurd bi hejmarekî mezin bi rêxistina wan di vir de beşdar bûne û giş bi yek nêrîn yanî daxwaza wan giştek dikeve di warê parastinê mavê Kurda di warê çawa Kurd mavekî xwe destûrî di hundir Sûriyê de bistînin. Her wiha jî dixwazim bînim axaftinekî bînim ser ziman ji aliyê rêxistinekî bey Kurdî ser mijara got îro bi şeklekî em bêjin yanî bi aşiq gotin îro parastinê Kurdan di hundir Sûriyê çênabe eger nîzameke nemerkezî be. Yanî çênabe illa eger nîzameke nemerkezî be. Yanî îro daxwaz diyar e ne bes em jî tê de beşdar bûn her wiha jî nûnertiyê Dirûza jî li vir beşdar bûne nûnertiyê Elewiyan jî li vir beşdar bûne daxwazê wan jî bi vî rengî bû. Bi rastî îro em dibînin kongerekî bi vî rengî navdewletî. Demê Kurdê me tê de beşdar dibin em dibînin tişteke girîng e. Ji ber ku ev tiştî ku aniha axaftin çêdibe ev dikefe nava tewsiyatê radibe di dû re ji Meclisa Hiqûqil Însan re û êdî belkî em di vî bawerî de bin di demekî pêş de be biryareke navdewletî were standin di hundir vî biryarê de em biçekî werine parastin bi rastî. Belê. Gelekî spas. Elî Îso rêveberê Rêkxistina Êzdî ne ji Cinêvê.